يعني بس الأولوية للأم. إذا الأم رضت إنه تاخذ ولادها، الولاد يطلعوا لها، ما حدا يقدر ياخذها. إذا الأم راحت وتجوزت طلعت لبرا، الولاد الأب ياخذ. أراكم هذا القانون قانون المرأة، يعني يطبق علينا كلياتنا من ضمن الإدارة الذاتية، يطبق علينا كلياتنا ولصالح النساء. يعني هذا القانون كله لصالح النساء. يعني هلا هاي الثورة ثورة، انتم بتعرفوا انه الثورة للمرأة، الثورة هاي الثورة للمرأة. يعني كمان نحن لازم نعرف انه ايش علينا وايش إلنا، يعني في حقوق المرأة. يعني نحن كمان مثل ما بيقولون نشكر القائد لانه عطانا هالحق. قبل النساء ما كانوا يعرفوا ايش اسمهم، حتى يعني واحد لما يسألني ايش اسمي ما اعرف، صح ولا لا؟ يقولوا لي ام فلانو، لا انا الي اسم. فهمة لساتها هي ما مكونة، يعني مثل ما بيقولوا جسمها. Ji xwe dizanin di dema dawî de 2024 de bûyerê kuştinê zêde bûn, bûyerê tecawizkirinê, teheruşkirinê, tenîfê bi şekil am lêdan, heme ev bûyerana zêde bûn di dema dawî de. Ji ber wilo me jî dît wek erkekî ku li ser milê me wek rêxistin em bi hemlekî tewawî rabin. Ji xwe me hemlek binê slogana em hêvînin, em aşîtînin. Ji xwe ev hemla me wê di meha berdewam bike. Ji xwe mijarê vê hemleyê ji xwe ser di mehweran e. Yek jê zagonê malbatê ne, qanûnê malbatê ne, ya di dwa jî tundî bi şekilkî giştî ye. Ji xwe cihê ku em istihdaf bikin, em li wê dekê beldatin û gundê derdorî bajarê Qamişlo ne. Ji xwe her du cid jî tên istihdaf kirin. Ji ber hedefa me, armanca me ji vê hemlahan şiyarkirina her du cinsa em bikin, her du cins hêdî zanibin qanûnê jinê çi in, qanûnê malbatê çi in, tundî bi şekilkî am çi ye. Ji xwe ev hemla me ne hemla dawî ye, hemla me berdewam e. Ev hemla xelas bibe, hemlakî dijî. Ji xwe beyan hat xwendin, yekê meha hefta beyan hat xwendin bi hazirkirina heme muessesatên jin li pêşiya munezamê beyan hat xwendin û beyan muşterek bû bi rastî li ser asta Sûrî hemî bû. Hemî ofîstê me êgo girêdayî me ne, hemû beyan di eynê wextê de, di eynê saetê de hat xwendin û ji xwe em me dest bi semînera kiriye. Ji xwe wek me got ji te re, ji bo em bigihên civatekê bêtundî, civatekî wek hev, her kes mafê wê tê parastî be, gerekî ev hemlê me berdewam bin. Ji ber em di civakê de nin, ji ber civata Rojhilata Navîn hîna bûyerê kuştinê di binê navê şeref û namûsê de tên kirin. Rehmê ku rêveberiya xweser jî di qanûnê wê de tune ne. Cerîme wek eya cerîme ye, wek dibêje dibe kamîletil erkan e. Her kesê ku destdirêjayî bavê jinekê, her kesê ku jinekê bikuje, taban wê uquba xwe bixwe, wê cezayê xwe bixwe û ji xwe ceza jî xuyan, yanî xuya kirinin, yanî kuştina bêhemdî, kuştina bi qesed, kuştina bêqesed, kuştina bi qesed û temsîl bi cisê cezayê wêna yek ji yekê girantir e. Ji bo vêna me got em ê dest bi va hemla bikin. Ev hemlana hinkî em mesajekê bigihînin, em qanûna bidin naskirin, em îşyarkirinê bidin her du cinsa jî istihdaf bikin, gerekî zanibin, heta ehnakî hinek jî nizanin mesela qanûnê malbatê çi nin, ew qanûna ji bo çi hatine nivîsandin. Ji ber wilo em dixwazin îşyarkirin. Ev hemleyê me jî berdewam in. Ji bo em bigihên civatekî bêtundî, civatekî kesik mafê kesî nexwe, ji bo civatekî wek bêje jiyanekî hevbeş, îşyarkirin ji vê civata me re divê û gerekî em her carê em va hemlata rabin heta em bigihên armanca xwe. Hegir em nikaribin jî. Em bi giştî em tundiyê ji koka wêna rakin jî em hinek sînora deynin. Vê hemlehan me gund û beldat me istihdaf kirin. Ji ber ew jinên gunda hînakê nizanin qanûn ji bo wêna hatine rûniştandin di hundirê Mehkema Rêveberiya Xweser de. Yanî carna gava ku em qala qewanîna dikin, qala zagonên ê ku ji bo jinê hatine nivsandin, agahiyê gelek jina jê tune nin. Ji ber wilo jî hêdî em dixwazin her kesê di gunda de, her kesê ku ti agahiyê wana zagonin henin, munezematên sivîl henin, mafê va jina diparêzin, Wek merceîkê ji va jina re nin, ji em jina işiyar bikin, her jinekî ku li tundiyê rast tê, li tehdîda qetil rast tê, bikin wek inu ev saziyên jina wek merceîk ji wa re beriya bên kuştin muracea van merceîyê xwe bikin, muesesatê xwe bikin, ev ê ku mafê wa diparêze.